شەر و پەفچوون لە سووریە بەردەوامن و ئیرۆ کەتیبەیەن ئەکناف الشام لە گوندەوارێ شامێ ڕاگەهاندن و ئاڤاهیەکە میلیشیاتên ئەحمەد جبریل یە فلستینیە بەسەر رێژێمە ئەسەدڤە لە مخەیەمل یەرموک بەدەست خستن لە تاخاژۆ بەرژی رێژێمێ کارگەها کراش بغازا کلۆرێ تۆپباران کرد. هەروها کەتیبەیەن ئۆپۆزیسیۆنێ ڕاگەهاندن و هەنخالێن هێزên ئەسەد لە لیوایە 128 لە گوندەوارێ شامێ ڕێزگارکردن. بالافرên ئەمریکیê bê balafirvan li bajarê Idlibê yekemîn car li ser bajarê Harem yê li ser sînorê Tirkiyê êrişên esmanî pêk anîn ku di encam de sê sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Li Helebê şerekî giran li taxa Cimiyet Zehra Qewmî. Ji aliyê xwe ve ketîbeyên opozîsyonê paragihên hêzên Esed li Bakurê Helebê bi mûşekên girad topbaran kirin. Li bajarê Hesekê balafirên Esed dibistaneke seretayî li gundê Leylan li gundewarê Serêkaniyê bi bermîlên mayînkirî topbaran kirin û di encam de zêdetir ji 20 zarokan jiyana xwe ji dest dan. Bi dehan kes jiyana xwe ji dest dan di nav wan de 4 jin û 3 zarok hebûn di encama êrişîka esîmanî li Ğûta Şamê. Li gundewarê Der'a li bajarê Hirak zarokekî jiyana xwe ji dest da û di do jî birîndar bûn di encama topbarankirinê de. Li bajarê Lazîqiyê bermîleka mayînkirî li ser gundewarê Cebelil Akrad hat avêtin bê ku ti ziyanê encam bidin. Komîteyên Hevrêzên Xwecihî li Sûriyê dibêjin ku wan bi dawî hatina roja pênşemê karî bûn 42 şehîdan tomar bikin. 7 jin, 9 zarok û çaran ku jiyana xwe dibin işkenceyê de ji dest dabûn di nav wan şehîda de hebûn. û serbarkirin ku 18 ji wan li Şamê, 9 li Helebê, 8 li Der'ayê, 5 li Idlibê û 2 şehîd li Hemayê. Menal Mihemed, Ark.